Dem baş bînerin hêja xweş dibî di vê xelekê de ji bernameyê ji vanê kevê. Tewerê me yê vê carê li ser jinê ye jin di navbera yasa û şerîetê de. Digel nivîser û parêzer Şîlan Mihemed. Mamosta hûn bi xêr hatin. Spas hatin xerandar. Mamosta yanî mijara mafê jinê yek ji wan mijarên herî giring e û gelek gengeşe û gelek nîqaş û gelek pirs ser hatine azirandin. Wekî berawerdkirin ango du muesker hebûn ya jî du çemser hebûn ya jî du boçûn hebûn êkê digot şerîetê bêtir maf dane hindek dî dibêjin na qanûnê an jî qanûna wedeî ango ewa bêhtir maf dane jinê. Destpêkê ez hez dikim ji te bipîzim yanî ewilî ka em çi tarîfê dene maf ango maf çi ye heq çi ye? Belê Seyda, spas te dikim bo vê derfetê. Maf komeka iltîzamat û wacîbata ye ku xaseten yê girêdayî bi hebûna mirovî ve ku têne dane bi mirovî. Çi bi rêkeka ku ku dibêjin hereweyî ku ku mirov ji dayik dibît ew mafa bo mirovî têne dan û hindek cara jî rêka hindek yasa û hindek prensîpê dî ku mirovî têne dan û mirov pê ser mezin bît û ser jiyana xwe pê prêvet bet û bi şiklekê ku teedayê ser mafê kesekê dî jî neke. Ev e girîngtirîn tişt e taban. Ev e mafê şiklekê Kurd. Belê. Zit ez hez dikim vêca em biçin pirsyara xwe ya ya destpêkê yani ya hindek dibêjin şerîetê mafê jin zêdetir dane jinê û hindek dîtir dibêjin na wala ne wisa ye qanûnê qanûna wed'î yan jî yanî yasaya ewa bêtir maf daye jinê. Min nizanim tu li vêrê yan tu li vêrê muhim min re'ya te divê. Sêde bersiya xwe ya ye ku siyaseta her welatekî Ser hindek binemaya destûrekî ava dibît. Ev destûrê henê tê de diyar diket ka dê ev welate ser dînê pirveçît, dînê çi dînek hebît ew ê ew ê bermişe di nav welatê de. Yan dê ser hindek tiştê dî rêveçît wekî destûrê Fransa mesela dibêjîn hemî Yani ew mesela hiqûqet însan mesela çi biryareka hebît çi îtîfaqeka hebît ya duwelî ku ya girêdayî bit mafê mirova ve re'sen dibîte yasa nav destûrê wan da. Yani re'sen yani bêyî ku munaqeşe bête kirin bêyî ku tiştek bête kirin her yasayeka dijî wê jî bît dihête te'dîl kirin ve. Dihêl welatet ku İslam tê de heye ya bermişe. Pitir foksa hemî cîhanê li ser wan e. Ku tê de ew welatê tenê pitir şerîetî bi kar tînin. Hekû tu bêyî vexdeya Qur'ana pîroz. Dibînî gelek gelek mafê hemî mirov ye de. Heta yê heywanî ye de yani wek ajelî yani ye de. Tu tu di bexdeya mafê yani mirova tê de. Dibînî ev mafe xirekî tatmetin. Me tiştekî dî heye muhim ew e ku tefsîrkirina û şilovekirina wan ayeta her êk pey wijdana xwe pey bêjin bîa ku ew pê rabûy ya hatiye temsîrkirin. Heke tu bê ew kesên ku mufesirêt me mezin evet ku Quran tefsîr kirî. Felvêrê nuqta xîlafê ye ku Ew welatên ku yasayê wan e, yanî destûrê wan e ku yasayê wan e, tehdayê ser dînê îslamê nakin. Di vê rê de dibîn hindek welatê tên pêşkeftî ne yani vê vê barî de ku mafê jinê û mafê mirova û gelek tiştê dijê daye. Bes hindek welatê diyê tên gelek yanî reqiya welgirtî ku yê muhedded kirî ewana jî taban ekîd hindek Yani gor boçûna te yani min bidivêt ez vê bizanim. Belê. Em ê behsê yani şerîeta İslamê bikin. Belê. Yani xelatî li kîrê de yan jî nîqaşa zehmet li kîrê de ye. Tefsîrê de yani tefsîra nasê dînî nehatiye kirin duristahî. Belê. Yan fe'len mafê jinan hatiye berzekirin yan jî hatiye xwarin. Mafê jinê di İslamê de nehatiye xwarin. Yan jî bêhtir yani di qanûnê de hatiye zêdekirin, bêhtir dayî. Serhkê. Wekî min gotiye te, her yasayeka derkevît divêt wekî destûrî bît. Tamam, divêt hin dijatiyê destûrî nekin. Ev ev mafên hatî de dane bo jinê. Wan welatet ku mesela bêjin wekî em dê. Wekî dewleteke welateke îslamî dikêne nimûne. Mefrûz e ev yasaya henê dijatiya destûrî neke ku tealîmê dînê îslamê dê birêve ben û îla axerî. Fe li vê lê de heke maf dabine fe ekîd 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 dijatiyek neçêbûye. Çiku ewana jî eku dibêjin çavdaneka hey, rîqabeka hey ser. Ev qanûnê tenê kat meşrû in wekî destûrî ne yan ne. Çiku hemî welata destûrê hey. Nîne welatek bê destûr. Tediyey? Heta welatek wekî Vatîkanê destûrê xwe yê hey. Yani me'al ilm welatekê dînî ye. Piçiktirîn welat li dinya. Piçiktirîn welata bes destûrê xwe yê hey. Belê. Fe ev naçê bît her çi yasaya kat welatekî de naçê bît dijî destûrê bît. Bija ev mafê tenê jî kek hat binedan bizane ku çarçovê wê destûrî dibûye. Sit yani yeksaniya yani ekcar yeksaniya mutlaq yani musavata mutlaq digel zelamî yan mêrî. Tu li kîrê dibînît? Tu li şerîeta îslamî de dibînît, şerîa dînî de dibînît yan jî tu li qanûnê de dibînît, qanûna wedeî? Ez ne li wê de dibînim ne li wê de. Rastî dîv dîv dîtina min. Ya ku ez mesela dixebitim bexdeme dinyayê û em ev guh lê dibîniş hevala guh lê dibîn an welata tu bigeriyê tu çi tiştekî wisa nabînî. Bilekis yasa teqîdkirina hindek hiqûqayê bo ilmê te. Tu divêtin di wan wî wî biya vî de herekê bikey bizavê bikey. Te digehî ew huriyeta pê hatiye dan li Ewropa ew em bêjinê û huriyeta hey li wêrê. Li wêrê jî ew huriyete nîne. Belê hind mesela bêjin welatan hind eku dibêjin prensîp hene. Taban ekîd ew hindek prensîpê dixwe tên taban ekîd ku wana ne tê perandîne. Te digehî ya diya hêlay yani komalgeya hêlay keyfa xwe bijî. Huriyeteka day bes ew jî muqeyyed in heke pê nehesiyen. Çunku her serpêçek çêbî divêt kesek hebî şikayetê biket. Ev esas e. Her cerîmeka çêbî divêt kesek gelek cerîmet hên ta dine veşartin û heta nike natine keşif kirin. Çunku kes neçe şikayetê biket. Kes neçe bêşt bab û te'daya ser vî mafî hatiye kirin. Em bi şiklekî dî sehkeyne mafî. Tedgehî divêtin nûke di vî zemanî de 2021 de xasan piştî mesela koronaya jî divêt em gelek gelek tişta bi çavekê dî sehkeyne. Ne ku çavê mutlaq ew huriyeta mutlaq li wêrê nîne bawer bike. Ew huriyeta ya girtî jî nav welatet me danîne an welatet îslamî jî danîne. Heke tu biçe nav komalgehê wan de. Yani ez nûke mesela li Ewropa bijî. û li welatekê hemî maf min ê heyîn û hemî huriyat min ê heyîn û îla axerî. Ez hekû neçime Siûdiyê mesela bijîm. Divêt ez çime nav komalgeha Siûdî. Da bijîm da ez bizanim ku ev komalgehe çi dikin, çi dixebitin. Ne ku ewa ku îlam bû me. Nuke bû nimûne se te behsê Siûdiyê kir yanî nuke mesela ez bijim heta berî sê çar saleka jî yanî qedexe bû yan jî çênat bû jin siyaqê bikin. Belê. Ez dîfaê wana nakim. Ez ez van tişta ku ez baxim yani ev tişt berî nûke jî min gotî. Ez dîfaê li nakim. Çünkü ez bi çavê yasayê tsehkem mewzuî. Ne bi çavê ku mesela û ev e mafê wî hate xwarin ev e mafê wî nehate xwarin. Tedgehî diyar e kes nebûye mafê vê mafê bixwazî bi şeklekê dirist. Tedgehî siyaseta welatî hate guhartin. Hîn zana jî piştî kur bûye melek şîna babê xwe. Ev kurê henê welatê xwe mezin nebûbû. Hîn hemî zanin ku li welatekî dî xam bû, li mezin bûbû, jiyaneka dî dî bû. Şiya yasaya hemiya biguherît. Tedgehî diyar e ew xeletiya nav wê welatî de hey. Ez neşêm maya xwe tê bikem. Ez heku biçim fokusê bikem de fokusê ser welatê xwe kem. Bitir ew kêma ser nav welatê min de hey. Tedgehî ez nakeme elemek û filan kesî mafê siyaqetê nîne. Filan kesî mafê gelek tişta nîne. Nûke me li vêrê mafê derbirînê heye mesela. Pirsyar e. درست e. Pirsiyareka helawîstiye. Sit yani ez hez dikim vê pirsiyarê jî te bikim. Tu dibînî ku İslamê fetlekî mezin heye li ser jinê. Mesela ew ew ji we dê xilas kir mesela. Bû nimûne ew kiç bi saxî dihate veşart. Ewa ku. Tu dibêjî we'da kiça. A berî îslametiye hebû bi ilmê te. Yani İslamê hat la da ev. La da çiko zanê ku nûket nav komalgeha me bi xwe ya kurdî jî da. Dema kesekî biçîkê wî ji dayik bît kiç bît çavekê dî sehkene. Sehkê ev hemî urf û teqalîda û ya mejiyê zelamî vegirê de ya dikorî nêrî nêriyê yani. Yani tu nabînî vêca me bi hindek reftarên civakî me we'da jinê ya kirî. Taban ekîd gelek ciha de. Gelek ciha de heke tu bihê ji wê xirabtir e. Wekî tu wîrasetek ji dev Xwedê. Yani çi elaqetê İslamê pê ve nîne? Nake dixir. Na heke tu bizivriya tarîxê mêjûyê. Zehkê bila em gelek tişta têkel nekin. Em xasatan ev kes ev texa ku em xwe danîn roşenbîr. Ev texa ku dixînît. Em ê nikel pertûkxanekê. Di vê rê de tu dibînî gelek kitabê te hev dijin. Hev dijî êkin bes nefsî taytila hey. Tu digehî mesela her êkî mîtoda xwe ya hey. Divêtin mîtoda xwe seriyê dî çespînî. Li vê rê de her kesek ku dîftê gehiştina xwe ewa ku dê îstîfade jê ket bo jiyana xwe ku pê pire vebet. Çiku em hindek kesê teyn li bin me de em divêt wana pire vebet. Were em tenê bi xwe najîn. Belê. Sit ez dê piçekî tarîxê bisevirim. Te destpêk jî behsê kir ez piçekî hez dikim berfirehtir behsa şoreşa Fransî bikim. Komuna Parîs 1789 ewa binyat dana bo mafên mirovan yanî xol Ewropa jî ango mefhumê el-muwatin hewlatî yanî û paşên Elan Alemî Huquq Insan da jî ev tişte hatin pesend kirin. Ango ewa digotin millet jêderê her desthelatekê yanî her sultayekê. Baş e tu tu di vî di vî buwarî de tu yeksaniyê dibînî tê de. Yeksaniya çawa? Ez behsê musawatê dikim. Yani musawata em ez û tu û hemî jin û hemî zelam û hemî texên civakê em pêş Xwedê û pêş qanûnê wekî em yeksan em wekî yek. Li Ewropa li wê dê jî her dîsan wana naveka hevrigiyê hebû nabeyna dînê mesîhiyetê ev ku destê wan da wekî papayet wana wekî qeşên wana ka çi yani kenîset wana heta kenîse jî nûke heke tu tu sehkiye tarîxê û nahate elan kirin bere xwe bikê ew tiştê xwe yê silbî bû me ron nake divêt em dîv çîn tedgehî gelek tiştê silbî jî hebûn awa ekîd heta kenîset sera vê ku bijin vê mebdeê hate duberê kirin du kenîse çêbûn êkî îtîraf pê kir û êkî îtîraf pê nekir tedgehî ev eva hene jî bû hindê derkev ku ev ekû dibêjin wekî elohiyeteke da melikî tedgehî elohiyeteke da wan yasayên yan wan biryarên ku wana dertêxist bû maslahet xwe ku pitir zarîbê welgirin ku pitir jiyana wana têk den ku pitir şera bikin ku maslaha wan da nebû tenê da erdê xwe ber berav ken yani erdê xwe û ne ku ser mebdeek hindê bû ku qewmiyetê bû an mesela dînî bû tedgehî ser hindê bû ku tenê melikek hesket erdê xwe hemî yani gelek sultê welgirît tedgehî اقطاع yani اقطاعي welgirît û sultê welgirît tenê ev bû hedefê wan heke tu bixdê tarîxê ez bi wê çavê sehd kemê ew çavê mafî û çavê dî û ez bi çavê naseh kemê ew henê divêt hat ba kirin û فعلا li wextê xwe da hecekî tiştekî baş bûye ku ev xelkê henê ew çav tarî kir û kureya wana bû dînê mesîhiyetê ku xeleta hata çespandin gelek tiştekî baş bûye hatiye kirin. Mafê wana فعلا hate zivrandin ew mafê ku Xwedê daye wana. Belê. Sit ez zanim ev yanî me behsê şoreşa Fransî kir. Şoreşa Fransî berdewam bûye teqrîben heta sê qerna yanî. û sê yanî 300 sala. Vekêşa. Vekêşa ye. Di hinek qonaxê wê de yanî behsa mesela cudakirina kenîsê ji siyasetê. Yanî ewana dîn cuda kirin dana rexekî. Ew em niket bêjinê elmaniyet. Elmaniyet. Tamam. Bizabit yani elmaniyet afirandin. Muhim yani yani ma fasla dîn sulta yani çi çi elaqat bi mafa va hebûye. Ez hez dikim behsê maf bikim para bi te rastî. Min wekî gotiye te destpêkê. Maf hindek mafê te heye heku tu ji dayikê dibî. Tê nedan bo te. Te digehî mafê hindê ye ku te tu dibî eka baş da bijî xwarina te diriz bît heta tu bi ser pê xwe dikevî. Gelek mafê dîn e. Esen tê neda ku tu te navek hebît. Nav. Te te cinsî hebît. Cinsî hinkî nebûye belkî bîdayeta bes em di behsî wê jî keyn yanî te mafê gelek tiştayê hey tu weke zarokekî bînî tu çend mafa de ye tu bi xwe dibêjî nene sax bît tiştê biçîk tezgehî ser mafê mirovan te tiştek bîra mîne yanî اعلان العالمي لحقوق الطفل هeye طفل اه نوکل Amerîka ser tewqî nekir û ez dibêjim Somalê jî ser tewqî nekir rast e Amerîka ew mafe dîtin yanî tiştekî piçiktir e ji daxwazê bû. Yanî ma çi ez hama otomatîkî ez va tişta davîn dikim. Wan wiha hebûye. Wan hebûye. Û Somalê hema nebûn. E taban ekîd. Çuku çuku hendek tiştî dil Somalê giringtir e. Iş mafa. Ew jî mafê xwarinê. Îhtimala neşiyan xwarinê bidin hewlatiyê xwe. Ez ê bêjime te. Te çend welatî çend Hacet bi wî mafî heye heta bikete yasa bixwe. Te digehî nûkeya we lê hatî. Nûke divêt em çavekî dî ez cara ku dî dubare kem û sêbare kem û dehbare kem eve. Divêt tu bi çavekî dî sehkeyê. Ne hema dija tiya kirina İslamê an dija kiriya mesîhiyetê. Mebesta me ji vê vê diyalogê ne ne dijayetiye. Ew tenê Dîmayekê ronkirine. E taban ekî ew munaqeşe ez vê çend dibêjim. Gelek ca dibêjin mafê afretê û mafê nizanim çi mafê Baş ev mafê biçîk ye. Şul biçîkê şul neket heyata xwe şeklekê berî ane preve bet biçîk tenîf nebît biçîk gelek tiştê dî jî me hey tedgehî ku wel biçîkî neket ku hindek tişt kiryar gel bihne kirin ku mucrimek jê çêbît li ayinde. Ev hemî nav wî mafî de hey. Wî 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 yasay ew an ew îtîfaqiya hene ya hey ku divê gelek welat îmza kin. Û gelek welata jî îmza kirî bû ilmê te. Bilê gelek îmza kiriye. Û adî. Û û cêbecî nekiriye. Min fotoyek dît. UN'a nizanim Iraqê bû nizanim welatekî bû ez nizanim bizabit hîn şin bexdenê li sosyal medyayê de. Sara sernivîsa UN û biçîkek yê tayîrê tu paqijî diket. Yani eve hinde digehînît ku UN şêt. Yani mafê masterê şwî jî bide te. Yani eve UN wisa diyar bit ku dijî yani yan jî dijî prensîpê xwe ye. Ma salahet ma dîne dî muhîkê. Sarahet ez baxivim. Yani çi bit hint ya gelek ji me Bes ka ew seyre kiş erdiye bêje em nizan. Her çawa kiş welatiye ye. Her çawa ew kesê li UN şul ket. Mike ez biçim şulê xwe biguhirim. Çim UN şul bikem. Ekîd ekîd bû seleriye yani bû ratibe bire. Tidgehî nebû hindê ez çim fi'len ez wisa şul kem. Hinde kesê heyn çind şul diken çine dewletet evîdî û çind bine mamostal wêrê û çind jiyana wan diguhirin. Tidgehî bes ew de'ma madî nîne ew de'wa de'ma dijî nîne ku bişên wî wî welatî biguhirin. Fe fikreya yani em şên bêjîn bi erebî dibêjin hîlewana hatiye keşifkirin. Tidgehî min bi xwe wekî şexs Hekû min dikel minazamata rêj me xarê û şûl kirî. Min dît hemî masalih in. Ev rêkxirawê tenê hemiya masalihet xwe yê tenê dixas. Dît rêkxirawê ku exleb exleb jî madî ye. Pare ne. Tedgehî min vit ez vê meşrû'ê bim vê meşrû'ê hebim. Ribhekê madî çi bijne pitiriş 40 sadê bo min bît û şinî ka ez 55 sadê. Ew ew tiştê ku wacib ser bin ez eda bikim. Dema ew musteheq. Eh taban. Û xwezîka çû bo wan kes evet musteheq jî. Serahet. Bo wa jî neçû. Lewa ez dibêjim min min fikreka diya hey min weche nazareka diya belkî gelek kesê dijî wekî min weche nazareka diya hey di vî buharî de. Serahet. Şit ez hez dikim behsê xaleka dî bikim di vê mijarê de yanî mijara beşdarbûna jinê di jiyana giştî de ango yani el heyat el ame. Ev xaleka binwaşê serekî bû di mafê jinê de li Ewropa sala 1890 jinî li Amerîka mafê hilbijartinê yani bo hatiye sepandin. Û ez dibêjim cenabê te ji berî em tescîlê jî bikin. Te behsa ku ev cêbecî jî nebûye. Taban ekîd. Ku ev çawa bû? Taban ekîd eke tu zifir mêjûya Amerîka ew wîlayetê hene û çawa çê bûye û nebû xirab bû yani ne hemiya ekîd ekîd bû kesê spî bûye bû kesê reş nebûye heta sala şêsta jî hindek wîlayetê Amerîka kesê reş rekesperestiyê taban ekîd çi dibêjine heta ew çi dibêjin ew cihên giştî evet ku yê reş çûye divêt spî neçûbaye spî çûbaye divêt yê reş neçûbaye tedgehî û gelek gelek unsuriyet hebû. Ne bes li berê li Ewropa jî her dîsan yani ew hicra çêbû ew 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 şerê çêbû ku Amerîka bûbû bûbû cüz'ekiş saltanata Brîtanî. Ekîd ekîd ev Furuqat tebeqî ew bûyne egerê hindê ku ev yasaya nehête cêbecêkirin. Heta xelk têgihiştî ku ew jî mirov in, ew jî yani ew zulma gel reşa hatiye kirin heger bihête xwendin têdigehî dê gelek gelek sizayet mezintir Ez dê ez dê mesela hinek nimûne bû dibêjim. 1893 li New Zealanda heq dane jinê. 1902 Nemsa. 1906 li Almanya. Ji berî van dîro yani berî va ewa pirsek wisa li Ewropa heba digotin aya jin mirov e yan ne? Belê. Afirandina wê çawa hatiye kirin, kengî bûye û Serkê ev hemiyê bi dînî ve jî yê girê daye. Çend dîn hatîne berî İslamê, berî Mesîhiyetê. Tamam. Çawa sehkirîne dînî. Dehê piştî hingê ka zurbeya wan xelka ka bi dayik û bavê dirist hatîne ser dinyayê an ne. Xwe diyaneta Mesîhî jî cara digotin yanî Hewa ewa ixwa Adem kiriye yanî Bu şeytanê dirist hemû ew şeytanê mezin e serahet û yani heta mesela İsa pêxember selavet Xwedê ser bin. Ew ê henê jî bi wana hedîsan şikek çêkiribû. Ka çukî bê babe ka çawa hatiye ser dinyayê. Nê ev hemî şikûkin em bi xwe jî wekî ferd em hemî divê xwe jî dîr nekin. Gelek cara heke tu sehkê yanî bîra xwe bînî hizra xwe bikey. Dibêjî fi'len eger mesela ewa asayî dayik û bab wane ev çawa wisa çêbûye tidgehî heta ev jî ku dibêjin heta ev mesîhiyet e rabûye ve. Ku şey neşirbît û bi wan mucîzatêt ku wî pêxemberî kirîn, heta piçeka baweriyê pê îne. Wana her gav şik hebûye. Her çi dînekê nîhatî şikekê mezin ê digel xwe înay. Bo wî dînî û bi wî pêxemberî û îla axerî. Sit xaleka dîtir giring yanî tu wekî boçûn tu dibînî yanî jin wextê çûyî di nav jiyana siyasî de yan jî wextê heqê dengdanê û kandîdkirinê hebûye. Belê. Bêhtir çûye di nav jiyana siyasî de an çawa yani? Nexêr. Jiyana siyasî ka ser çi esas hatiye avakirin her welatek dibînî melîk û melîke hebûne. Hane? Paşa hebûye û jin paşa hebûye. Çend tesîra wezîra kirî. Dîrok taxvît tidgehî gelek welatên dijî de. Ku wana şiklekê mubaşir jî heker tesîr nekiribît şiklekê xeyr mubaşir yê şiyay çi rêka hebît çi rêkeka ku bijin ya mubah û ne ya mubah ya şiyay fikra wan kesa evêt ku dê dengî den ku ev tişte an ev biryara bête çespandin yê guhartî ekîd ekîd nav welatekê wekî me jî da ku an her çi welatekê dijî ku mafê dengdanê Çi tiştekî naguherê tişma vay. Ez nabînim. Rastî rastî. Çiku ev kesê tenê carek hadî ez ê zivir me bêjme ve. Neke çavê me yê vebûy. Em dizanîn filan kes di bo çi vê fişûlî ket bo çi. Tidgehî me ehzabê tey. Em nûke behsê jina Kurd bikin vêca. Em dihêne ser babetê mafên jina Kurd nûke ez ez bi pirsyarê jina dikim. Nûke mafê jina Kurd çi ne? Tu wekî parêzer. Ez de ez axivina xwe ya parta de xilas kem ez behsî çi parta nakem mueyene rêz û ihtiram hurmetê bernede taban ekîd bes ez dibêjme te ser çi esas intîxabatê têne kirin yan hilbijartin têne kirin xêr her êkî ku dibêjin peyrewekê elaneka danay ku ez hûkem û hûkem hûkem mane ez ê dîv çi çim dev çim dengê xwe bide dîfiyê pitir mafet min parêzît an dê mafa dete min tezgehî û bora pitirê jî sozin we'din ew we'dê tenê jî em hemî zanîn ku dê çawa hene cêbecê kirin ف تو dê çi teğyirê çêke kengî dê teğyir çêbî heke ev felen ev sozê hene bêhne bêhne cêbecê kirin ekîd ez ê şêm tesîrekê kem dengê min dê tesîrê ket bes ya me dîtî eva ku em nûke tecriba xwe ya Kurdistanê da zorbeyiya sozê wana nahatine cêbecê kirin. Bija çi hizba serkirde bît, çi dî bît, hendek ciha de. Çi çi desthilat û çi opozisyon. Kî şişwana bît, ne şiyaye tiştekê mezin biguherît. Hendek tişt hatine guhartin. Dest yani destxweşiye, cihê destxweşiyê. Bes hendek tiştê tên wekî mafê jinê an mafê biçîkî man mafê ewê diyê maalesef yani nehatine. Nehatine guhartin. Ew pirsê cenabê te jî kirî. Ez em cara kadiya ketibûm wê pirsê dubare. Ez enî bi rengekî dî boçûna te yanî jina Kurd mafên xwe yê civakî, yê rewşenbîrî û yê darayî dest xistine. Belê dest xistî. Gelek gelek jî dest xistî. Dema kiçê maf hebît bixînît, derkevît, posta welgirît. Çi tu yê şeraza bî li cihekî da cihekê munasib ew şûlê munasib ew ê ku hemî hezê tu pir diket ekîd ekîd ya şiyay me li vêrê salane çend kiç çend jin yê li zankoya ku bijin derçin heke firset şûlî baş bona bihêne terxan kirin ekîd ekîd di civakî de şên firset xwe bîne û ê dîtî jî berî nike me hey hakime qaziye me hey parêzer e me hey mamostayet mazin mamostayet ev ku em hemî برabtirê şwana dizanê jin bûn me hey ev ku em ava kir em gehiştine vê merhaleyê jiyana xwe de me çi dibêjine dixtorê heyn me gelek tiştê dî hev ekîd êkî wan mafet hene Maf ew nîne ew ku tu dibêjî ez îbahiyeta hemî tasarrufata bikim. Maf ew in hindek mafê te heye. Çawa seh kene mafa wê ca. Te çi hacetet mafî heye? Ev ê gelek Yan jî gelo maf yanî yê merçkiriye bi wacibî be. Pêk ve girêdaye. Pêk ve girêdaye. Tu neşê jî veke. Em Bexdayîne Ewropa huriyeta mutlaqa heye. Ewropa jî huriyeta mutlaq nîne. Her Ewropa bijî tu çawa dizanî ku Ewropa huriyeta mutlaqa heye. Ev îbahiyeta hindek tasarrufata da heye. Ew tasarrufatê tenê bawer bike çi diyaneta da piştgiriya we nehatiye kirin. Em behsî wê huriyetê dikin. Ew huriyetê tenê ev ê ku şadin ser însaniyetê. Tidgehî mafê cudbûna jin û zalama zalam û zalam jin û jin tidgehî evê tenê hemî piyasayê hatine peyrawkirin û hatine çespandin ser da ihtirama wan û bêhte girtin. Çi ku mujtemeyê de ev kesê tenê çavekî dît tê sehkirin bi wan. Tidgehî ve ev ye. Yani gelek nimune Barack Obama bîra min tê yani Ewî gelek cara îdîfa ji misliyat kir. Ah. Misliyê Amerîka. Çi nebirawiye. Û îhtîmala gelek deng jî. Wê çendê birin mane? Çi bît hendek net musilî jî bin dengê xwe da bîtê ku ev e bête peyrew kirin. Bel. Mamosta ez spasiya te dikim ku tu vê xelekê mêvana me bû spas bû te. Ez sabê spasiya te dikim. Bînerên hêja em hatin du mehîka vê xelekê heta em hîn û careka dîtir û jivanek dîtir bimînin şad û bextewar.